Rastî em spasiya Serok Mesûd dikin berî her tiştî. Ji kesê welatparêz û şerîf ku bixwaze Kurd yekîtiya Kurda. Bi rastî bajarê Kobanê bajarê Kurda pir dawî. Em dixwazin Kurdên me tev alîkar bin di avakirina Kobanê de. Ji ber Kobanê şoka DAIŞ kena û ji çavê wan derxist. Wan gelekî spasiya çi kesê welatparêz, şerîf, muxlis, yekîtiyê, alîkariyê, avakirinê ji Kurdan dixwazin. Wellahî silavê me ewel jî Serok Mesûd Barzanî re û yanî gelkî yanî fexûr im gelkî ser yanî ser yanî serê pê bilind e ji Mesûd Barzanî û navçî ji aliyê Pêşmerge re ino ev misaada kirin ji aliyê Kobanê re û Kurd Kurd yek in yanî ke ê vir ke ê ke mentiqa vê derê ke ê Rojava ke ê mentiqa navçî Kurdistanê yanî heviya me li Kurd giş bibin yek û giş bibin destek û giş yanî yanî vê derê jî yanî bibe yanî misaada ke Mesûd Barzanî hebe ke vê derê jî çavî li vê derê bijî ke misaada li vê derê. Ev daxwazî cihê xwe de ye gerek her kes misaada Kobanê bike ji ber Kobanê berxwedanek pir mezin kir û navê xwe di dilê jiyanê di gişî kola gerek alem giş bi vê misaada Kobanê rabin û em ban dikin kesê me yê Ewropa gerek destê xwe giş bidin hev misaada Kobanê bikin û ji bo Kobanê ava bibin. Ev nameya Serokê Netewî yê Kurdî bi rastî nameyeke dîrokî ye û cihê rezamendiyê û cihê rehetiyê û dilxweşiyê hemû kesekan e. Bi rastî me gelekî em jî dengê xwe didin dengê wî ku her kes karibe vê bangewaza wî rabe û karibe amadekariyekê û alîkariyekê ji bo wan penabera ji bo vê wêrankirina Kobanê û careke Jê re bê dîtin tiştekî jê rehetiyê û rizamendiyê û dilxweşiya gelê me ye. Bi rastî îro li kolanên menî kurdî pêk ve li kê dere cihê rehetiyê û cihê rizamendiyê. Berê hemê em silavê xwe li Serok Mesûdê Berzanî em di rû wî û çavê wî û spasiya wî dikin alîkarî ji bo miletê hemû kurdî bi xas ehlê Kobanê û em dixwazin hemû kurd Rabin û êşa me yek in. Wela ez silavê xwe bir heqîqeta Kurdistanê dişînim ji serokê me re. Bavê me yê mezin, bavê me yû birê me yî. Ez qurbana çavê wî bim. Em pê wî ne ji tiştekî re ne. Ew çi ji me re bike ji zarokê xwe re dike. Em qurbana wî bin û em gelek silavê xwe jê re dişînin. Em dixwazin wek de'm û Kobanê re jikir û minatiqê ê Hesekê kamir bike. Xaseten Hesekê me nas kir çilo û ew çi ji me re bike saeta wî xweş û mala wî ava û Xwedê Teala emrî wî dirêj bike. Em bê wî ne ji tiştekî re nin. Û em spasiya wî dikin û qacî çavî dikin.